Silav roj baş, êvar baş hevalno. Îro bernameya me dîsa bi temamî di derheqê rewşa siyasî ya Rojavayê Kurdistanê ya Sûriyê de ye. Em ê bi mîvanê xwe re analîz bikin, guftûgo bikin ka ev şer ber bi ku derê ve diçe, welatê din ku niha di dorê de ye şer ber bi wê derê ve diçe kîjan welat e. Ne tenê welatekî jî gelek welat hene li Rojhilata Navîn niha qedera wan tê guftûgokirin. Eger hevalê me bibêjin deng baş e, her tişt baş e, em dikarin dest bi bernameyê bikin. Ez ji we îşaretekî dixwazim hûn bibêjin erê û em wisa dest pê bikin. Deng çawa ye? Deng baş e hevalno? Min vê sibê ji bo we vîdeoyekî amade kir. Vîdeoyekî bi qasî 10 deqe. Ez ji hemî hevala hêvî dikim biçin wê vîdeoyê temaşe bikin. Hinek îsyana min e, îsyana min a şexsî ye li hember emperyalîzmê, li hember welatên ku ji aliyê siyasî ve naxwazin meseleya Kurd çareser bibe, naxwazin statuyekê siyasî bidin Kurda. Min îsyana xwe aniye ziman, bila bikeve qeydan di arşîvê de bimîne. Ev jî bila ji min be. Remezan Kerîm mîvanê min e. Merheba mamoste, bi xêr hatî. Êvara we baş, li ser xêrê bin û silavê min he bi yekem hevpeyvînê me piştî rûxandinê Beşar Esed û bi şêweyê ku we cakêt cilûberg min jî pîroz be bo hemû gelê Kurd paytextekî din ya welatê dagirker rûxa. Hêvîdar in ku du sê paytextê din mane ew jî rojek birûxin yan mafê gelê Kurd bidin. Êvara we baş. Gelek spas dikim heta niha me gelek bername çêkirin çêkirin di her bernameyê me de jî pêşbîniyê te bi qismekî mezin derketin rast derketin. Niha piştî rûxandina rejîma Baas ya malbata Esad em bêjin ji vir û pê ve qederekî çawa li benda Rojhilata Navîn e em bi hev re li te goderî bikin niha Di derbarê Rojavayê Kurdistanê de hin nûçeyê agahiyên nû hene. General Mazlûm Abdî beriya du rojan li ser hesabê xwe X'ê beyan kir, do bi şev ket weşanê ez bawer dikim, beyan kir ku li Kobanî di çarçoveya vê agirbestê de di çarçoveya levhatina bi dewleta Tirkiyê re qet nebe bila şer raweste. Dibêje em amade ne li Kobanî Ji bo avakirina heremeke bê çek em ji guftûgoyê re amade ne. Ez tu ev tê çi manê? Daxuyaniya General Mazlûm Kobanî tê çi manê? Niha agirbesta ku bi çekdarên girêdayî dewleta Tirkiyê re hatiye îlankirin dem bi dem xira dibe ama li gorî nûnerê Neteweyên Yekbûyî Ev agirbest hê jî dewam dike. Nûçeyekî di derbarê daxuyaniya wî ya dawî jî heye. Ji Şamê daxuyaniyekî dabû çapemeniyê. Ez ê di nava bernameyê de ji we re eşkere bikim. Dibêje em hêvî dikin ku pirsgirêka Kurdan û çeteyên dewleta Tirkiyê, ew nabêje çete, çekdarên girêdayî dewleta Tirkiyê bi rêyên diyalogê çareser bibin, bi rêyê siyasî çareser bibin. Îcar daxuyaniya General Mazlûm Kobanê tê çi manê Remezan Kerîm em te guhdarî dikin pêşî paşê em tu kurt kurt bersiv bidî baştir e bernameya me wisa xweştir rêve diçe. Ez naxwazim saetekî derbas bikim îşev. Heval Bedran êvara we baş gelek spas dîsa ji bo wê derfetê donê jî Me bernameyekî we dît li gel Kurdekî me yê Kazaxistanê Apê Îbrahîmê Heso. Bernameyekî baş bû. Ew Îbrahîmê Heso rêzdarekî me, rûspiyekî Kurdê Kazaxistan welatê Sovyetê nirxandinên baş kir. Bi rastî jî bi wî kanalê Bedran TV, Bedran Dere TV kanalekî Him Kurdistanî ye hemû beşê Kurdistan bi Kurdistana sor ve pênc beş him jî dibe navdewletî hemû gelê Kurd û bi rastî jî wekû tu zanî min beşdarî hemû kanalên Kurdistanê dibim bihayê hîç kanalekî kêm nakim bes kanalê we hem gelek xelk tamaşe dike hem bal dikişîne. Bo wê ku min dema der beşdarî kanalê we dibim min di di wê cidiyetê de di wê berpirsyartiyê de di wê ferqê de me berdewam hine tiştê nû dibêjim. Hece ez hez dikim bi destûra we ev pirsa yekem kêmekî derfet bidin. Daxuyaniya heval Mazlûm Abdî di derbarê ewa de Kobaniyekî bêçek. Di bin parastina navdewletî de tê çi wateyê? Min dixwazim kodê pişt perdê de, tiştên veşartî pişt perdê de bidim him jî wekû mizgîniyekî bo gelê Kurd. Yanî welatên dagirker vî tiştî zanin bez yekem car e bi rêya kanalê we ji rêya giştî re dibêjim. Welatên Yekgirtiyê Amerîka piştî ku piştî ku Serokê CENTCOM Michel Kurilla hate Rojavayê Kurdistan bi General Mazlûm Abdî ve hevdîtin kir. Piştî ku Wezîrê Karê Derve yê Îsraîlê Gideon Sara li civîna wezîrên derve de li Malta li gel Wezîrê Karê Derve Amerîka Blinken hevdîtin kir, li gel Wezîrê Karê Derve Brîtanya David Lamu û her wiha jî Wezîrê Karê Derve berê yê Îsraîl Ayelet Shakê de di wan hemû rêzê civîna de biryarek hate girtin di navbênî Amerîka, Brîtanya, Îsraîl û bi taybet serokê CENTCOM hat, CENTCOM jî berpirsyartiya li zêdetir li 80 welatê dinyayê koalîsyon heye. Bajarê Kobanê û xetên ez ê niha bêjim kete jêr parastina navdewletî de. Berî vî sê roj binkeyên Amerîkî li Herîr Hewlêr heye. Binkeyê wan ê eskerî li Eyn Esed heye. Li Ettenaf heye, li Dêrezor heye. Li wan çiyar binke Amerîka hêzê zîrek, bûlikên hereketlî yê şer yê herî pêş û rûsî dibêjin Marskoyî Kotîkî heger wergerînin bi zimanê kurdî pişîkên deryayî, pişîkên deryayî. Hêzê herî şerkar hereket pê kir gihiştine Kobanê di Kobanê de û derdorê Kobanê bi cî bû. Ji bo vê Kobanê bi fermî li jêr parastina Welatên Yekgirtû Amerîka de. Hûn dikarin vî wekû manşet jî bidin û bi hîç şêweyekî rêge nadin Kobanê bikeve. Kobanê ji bo gelê Kurd çi ye? Heval Bedran Dere min dixwazim panoramekî panoramayekî kurt careke din bi bîra gelê me bînim û ewey ku nizanin dîsa behs bikim. Şerê Kobanê li şanzdeh ne 2014 heta 26 yekê 2015 şerekî pir dijwar bû li beramber çetên DAIŞ'ê. Eger yê me bizanbin di şeşê de dema girdê Miştenûrê ket, heftê de Erdogan got Kobanê duşûr duşecek. Yanî Kobanê bikeve, Kobanê ketiye. Yê me dizanin li seretayî Meha de Bakurê Kurdistan seferberiyekî niştimanî kir bi serokatiya Birêz Selahaddîn Demîrtaş û gelê Kurd. Xwepêşandanên mezin çêbû Kurda 50 şehîd da. Yê me dizanin parlamentoya Holanda gelê Kurd çû nav parlamento xwepêşandanên mezin kirin. Berxwedaniya berxwedaniya şervanan û ya gelê Kurd bi hev re bû yek. Parlamena Başûrê Kurdistan her li dawiya meha de hate ser xet biryar da 31ê de hêzên pêşmerge çûne nava Kobanê. Berî wî bîstê de Yekîtiya Niştimanê Kurdistan hêzê dijî terorê ew dema Kek Lahûr Şêx Cencî Telebanî bû û Serokatiya Yekîtî Niştimanê Kurdistan ew keta Kek Mele Bextiyar, Kek Kosret û Hêroxan. Yekem karwanê alîkariyê bîstê de bi teyarên Amerîkî yê barhilgir yê eskerî gihişte Kobanê de. Kobanê hem gelê Kurd li hemû beşê Kurdistan ew dema hevalekî me çiya Rûs jî Kurdê me welatê Sovyeta berê Kazaxistan şehîd bû. Hem diaspora Kurd li Ewropa welatên Sovyeta berê hem gelê Kurd li hemû beşê Kurdistan û yekem car bû piştî ku Komara Kurdistan li Mehabat Mele Mistefa Barzanî serokê ew dema hereketa şoreşê çû xizmetê Pêşewa Qazî Mihemed ew dema Komara Kurdistan ava bû carê didiya hêzên Yekîtiya Niştimanê Kurdistan çûne piştîwaniyê Doktor Qasimlo her wiha ewa Rojavayê Rojhilatê Kurdistanê û 2014 em zanin gerîla şervanan piştgiriya Başûrê Kurdistan kirin dema seretayî meselê DAIŞ meha heşt. Bo vê 2014. Hêzên pêşmerge jî çûne Kobanê. Yê me dizanin ku ev şerê ku dest pê kir, ev şerê ku dest pê kir heta meha yek axir di meha Şubata 2015 de Kurda dikaribû hemû Kobanê gundê derdorê wê rizgar kir. Li 76 dema Tilyabat rizgar kirin, Tilyabat ewa şerê duyemê Kobanê, ca bo vî hez behs dikim bo gelê Kurd ew panorama bêje, bizan be. Ku 76 dema YPG, YPJ, artêşên hevalbend hêzên din ku dema pîrozbayî dikirin 76 yê me dizanin ku piştî wî êrîşekî mezin hat bi taybet 25 şeş berî wî êrîşê duyemê Kobanê kirin şev di ser Kobanê de girtin 198 ji xelkê sivîl 21 li şervanan û 14 kes li asayîş 235 kes gelê Kurd şehîd da di şevekî de xûnawîtirîn şev bû li dîroka ew şera da û 300 kes jî birîndar bû. Ev êrîşa dema Kurda Tilyabat girt Kobanê li gel beşê dinê Rojavayê Kurdistan kire yek, abluqa li ser Kobanê hilgirt dido. Ew korîdora neftê ew petrola dizî yê ku Daeş dibir û her wiha jî sînorên ku ji Rûsya, Tirkiya terorîstê din dihatin qut dikirin. Wata 16 ne seferberiya şer û gel dest pê bû hetanî 25 şeş serkeftinekî mezin bi dest hat êrîşa duyem dest pê kir. Ku êrîşa duyem dema dest pê kir, Kurda ew jî têk şikand, ca Sûriye hate ser xet da, ew dema Sûriye li gel Kurda rêkeftin kir, resmî dewletê Sûriya di şerê duyem Kobanê de Rojavayê Kurdistan nas kir, resmî alayê Rojavayê Kurdistan YPG YPJ li ser hemû dem û dezgah nas kir û Kurda jî li gel Sûriye rêkeftin kir li Hesekê Qamişloş bi hev re kar bikin. Kobanê Kobanê gelê Kurd yek xist dido, Amerîka hanî ser xet di piştî peymana Lozanê duyem car bû. Yekem car em bêjin ku Kurda Amerîka 91 93 piştî dikarim piştî peymana Lozanê yekem car bû ku bi bê rêkeftinekî pêşwext siyasî berxwedaniya Kobanê hêzên navdewletî hanî ser xet, hemû beşê Kurdistan kire yek û rejîmekî dagirker welatê Sûriya piştî sê sal fermî alayê Kurdistan nas kir. Vê carê şerê sêyemê Kobanê ku dest pê kir, dewletê Türk dixwast baraja Tişrîn bike destê xwe da, duyem baraj bû piştî ya El Esed, duyem baraj e li Sûriya ku wextê xwe Sovyet çêkir dixwast bike destê xwe da. Pirdê Qereqoz pirdekî stratejîk e û piştî wî dixwast Kobanê bigire. Hem berxwedaniya gelê Kurd li ser pirdê Qereqoz, hem berxwedaniya wan li barajê Tişrînê heta îro jî berdewam dike. Hêzên navdewletî hanî ser xet da, bo wî dikarin bêjin serkeftinek bû. Pêrê hêzên navdewletî hatin Kobanê. Ku ku dema heval Mazlûm Abdî behs dike divê me dikarin çek daynin. Hêzên YPG, YPJ, QSD li wî mintiqê bûne beşek li artêşa Amerîka. Artêşa Amerîka bi piştgiriya İsrail, Britanya bi fermî parastina Kobanê da destê xwe da. Rast e Minbic Tilref Tilfirat girtin beşekî Dêrezor, bes niha xetekî bergirî xetek hatiye çêkirin da. Wextê xwe li navbênî Finlanda Sovyet xetê Mannerheim hebû. Niha mesela li navbênî Partî Yekîtî de xetekî dêgele heye ewa 94 çêkirine bes ewa rûdawekî nexweş e navxweyî ye bes hinek xet hene xetên navdewletî ne nabe tu derbazî wî milî bî. Em bêjin çar Rojava û Rojhilatê Firatê piştî ku rejîma Esed ket xeta vî milê Firatê vî wî milê Firatê hinekî ew bû. Niha xetekî din ku nehatiye ragihandiraw xetekî din hatiye çêkirin da dewletê Türk nikare ji wê xetê derbaz be. Bo vê wekû mizgîniyekî bo gelê Kurd çawa şerê yekemê Kobanê 2014 bo seretayî 2015 şerê duyemê ku dema êrîşî Kobanê kirin hûn zanin çi qas xelk jin û zarok hatine kuştin rast gele terame dikirin. Çawa wan du şera de serkeft berxwedaniya baraja Tişrînê Pirdê Qereqoz şerê sêyem da serkeftin. Û hêzên ku herî şerkar yê Amerîka niha di Kobanê de bicî bûne. Yanî piştî vî daxuyane heval Mazlûm ew e, bo vê gelê Kurd bi hîç fikarek nekeve ser wan, ewa niye çek daynin Kobaniyekî bi çi bê çek. Berovajî Kobanî biye hêzekî çekdar xetê herî pê çekdar di asta dinyayê de yekem bajar e ku haqaskî sîstemê xwe nê bergirî he. Niha rewş bi vî awayî ye. Spas. Gelek gelek baş e. Hêvî hêvîdarim nirxandinê min kûr bûn û baş bûn. Gelek baş e mala te ava. Niha min wextê ku tu axifî min ekranê de jî xerîta Kobanê nîşan da. Daxuyaniya Mazlûm Ebdî me anî ser ekranê. Niha ev e rewşa dawî. Hin daxuyanî hene dixwazim bînim bîra te û bîra temaşevanan. Na ev ciyê ku hûn dibînin Kobanî ye. Kobanî tam li ser sînorê Bakurê Kurdistanê û Rojava ye. Binêrin ev Murşîd Pinar ev tam sînor e niha girtiye mixabin girtiye deriyê navbera her du perçeyên Kurdistanê de ye û hema nêzîkî Sûrûcê ye. Kobanî tam li ser xetê ye. Di sala wextê ku Daiş êriş kir miletê me ji vê derê van têlan ev têl qelişandin û hilweşandin hatin ketin Kobanî tevlî şer bûn û bi dest xistin. Kobanî deverekî pir ne mezin e. Niha lê stratejîk e. Erê stratejîk e yani rast e. Ama ev der maneviyata wî jî gelekî bilind e û gelek Kobanî girat. Dewleta Tirk. Sembola berxwedanê rast. Tişta ku niha tê plankirin ev e. Ev xeta rê a M4 ev der diçe Minbicê ev der jî diçe Eyn Îsa Serêkaniyê û li temamê Rojava belav dibe. Dewleta Tirkiyê armanca wê ev e pêşî vê xetê kontrol bike xeta rê û vê derê Kobanî weke girav di nava xwe de bihêle, dorpêç bike û weke DAIŞ'î bi vî şiklî kiribû, dorpêç bike û tune bike. Û paşê hêdî hêdî dakeve jêr. Niha ev ev e. Ama daxuyaniyê ku ji Amerîkayê hatiye, mesela niha dibêje ji Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê Divê em bi dewleta Tirkiyeyê re hê jî di nava temasê de ne. Em hewl didin çareseriyekê bibînin ji bo agirbest dewam bike, ji bo çareseriyeke siyasî were dîtin. Ev tiştekî baş e. Serokwezîrê Îngîltere jî bawekî acîl nûçe ketiye weşanê vê derê. Dibêje ji bo ku li Sûriyê Hikûmetekî ku ji hiqûqa navnetewî re rêz bigire, mafê mirovan re rêz bigire, hikûmetekî nûjen li gorî medeniyeta mirovahiya îroyîn were avakirin, dibêje em cehd dikin, em mucadele dikin, em bi lîderên welatên G7an re di nava tekîliyê de ne. Ê hêvî ew e tabî kî niha Kek Ramazan tu li bendî ku li Sûriyê Sîstema şerîat were ragihandin yan hikûmetekî nûjen, modern li gorî Ewropayê were avakirin? Di rastî zanî pirsekî girîng e. Pirsekî girîng e pêştir li li Sûriya balansek hebû, balans tê de Rûsya baladest bû, Îran bû, hikûmetê ewê bû, hikûmetê Esed. Xwe çar hikûmet hebûn. Hikûmetek hikûmetê Esed bû. Hikûmetek nûneretiya Xweseriya Rojavayê Kurdistan bû. Hikûmetek ewê li Îdlîbê bû û ewên cemaetê Turkekan yanî ew hikûmetê digotin yê dervayî welat yê ava kiribûn li Enqerê. Çar hikûmet bû. Rewşa Sûriyê piştî 2012 13 wa bû. Lê niha piştî Esed dixwazin hikûmetekî merkezî ava kin. Berdevkê wan donê beşdarî bultêna Rûdaw bû û Ahmed Şara jî hinek ewê wî hene. Rastî Rojhilatê Navîn bo wêneyek di serê gelê me de çêbe, Rojhilatê Navîn hîç şoreşek, hîç guhartinek bi bê xûnê nabe. Bi şêweyekî demokratîk encam nabe û ev guhartina jî. Ev guhartina jî yê bi şêweyekî xûnawî be. Carna dibêjin erê Saddam Îraq kire dîktator yan rewşa Îraqê Saddam kire dîktator. Heger hûn bizanbin mesela dema Abdulkerîm Qasim hate ser hukum 63 Abdulkerîm Qasim kuştin. Berî wî Nûrî Seîd kuştin serokwezîran. Piştî wî Abdul Selman Arif 66. Piştî wî Abdulrahman Arif birayê wî bû. Yanî yek li nehate kuştin ewa ji kar dûr xistin. Yanî tarîxê Iraqê binêrî berî Saddam, piştra ku Saddam jî hate kuştin û tarîxê Sûriyeyê jî welatên Rojhilatê Navîn heta tarîxê Tirkiye mesele Ednan Menderes hate dardakirin. Tarîxê Îranê li Rojhilatê Navîn hemû guhartin bi xûnawî bûne û diwayî şoreşê demokrasî pêş neketiye. Hezb her du hizbê Beas dema hatine ser kar çi li Îraq çi li Sûriye gotin yê me sosyalîst in yê me pêşveçûnên baş çêdikin. Lê piştî wî herekî li yekî dîktatortir bû. Heta heger hildin Tirkiya Partî Dad û Geşepêdan AK Partî. Bo vê hikûmetê niha hatiye ser kar da yek ew pirsa we ku ew ê rejîmekî li gor şeriyetê Îslamê yan ew şeriyetê wan ê radîkal yanî bibe şêweyekî em bêjin pêşketî modern. Bi hukmê ewa Cemaetê HTŞ'ê bi bê alîkariya hîç opozîsyonek bi xwe desthilat girtin destê xwe de. Bi taybet bi piştgiriya Îsraîl û Brîtanya. Ewa yek ku dema hikûmeta demkî jî ava kirin hîç terefek beşdar nekir. Ewa yek. Didu li 8 mehê heta niha di van 10 roja de hevdîtinekî fermî li gel hîç terefekî opozîsyon nekirine heger hevdîtin li gel artêşa niştimanî Sûriye ew cemaetê Somo ew ê girêdayî Tirkiye. Û ew daxuyaniyê ku ewna didin divê em dixwazin yek parçeya Sûriye Beşar Esed jî ewa digot. Hemû hêzên dervay artêşa hemû hêzên çekdar divê warne hilweşandin û artêşekî girêdayî Sûriyeyê çêbe. Û yê me qebûl nakin hîç herêmek li dervay desthilatiya Dîmeşq hebe. Bo wê ewna hikûmetekî merkezî dixwazin ava bikin û heger em wa bigirin ewa erê dibe li gor şeriyetê Îslamê. Min dixwazim bi rêya kanalê we tiştekî bêjim. Ewa rewşekî weqeyî. Ne artêşekî niştimanî di Sûriyeyê de ava dibe, Kurd dibine beşekî wê. Ne jî Kurd çekê xwe datînin. Heval Bedran bi hîç şêweyekî QSD, YPG, YPJ hêzên Rojavayê Kurdistan li gel hêzên Îslamî nabin yek. Bi hîç şêweyekî. Heger tenê li ser meselê azadiya jinê bibe, li ser meselê xosarî bibe, bi hîç şêweyekî nabin yek. Artêşekî niştimanî ne çêdibe, ne jî Kurd çekê xwe teslîm dikin, xwe hel dikin. Ewa yek. Didu, li wê derê du cemaet hene. Cemaetek HTŞ'ê dibêjin yê me yêrel in, yê xweciyî ne. Yê me di Sûriyeyê de şoreş kir. Yê me guhartina rejîmê kir, em li vir dimînin. Di nav wan de jî cemaetek heye girêdayî El Qaîde û DAIŞ in. Ewana dibêjin em ê şoreşekî cîhanî, xîlafetekî di Rojhilatê Naverast de çêkin. Divê ev serkeftinê me haniye. Wextê xwe zemanê kevin pêxemberê mezinê Îslamê Dirûdê xwe li ser be selaleyh we selam Hezretî Mihemed ew şerên Mek û Medînê gelek şera de serkeft digo ewa dahînekî Xwedê ye serkeftinekî di hêla Xwedayê mezin de hatiye. Hêtêşê divê ku em 13 roja de serkeftin me ev rejîma rûxan destê Xwedayê mezin li pişt me nabe em li vir bisekinin. Bo vê ev hêza di Dîmeşq de bi bê şer rûnanê. Bi ev hêza hêzekî şer e hereketlî ye, bi bê şer wê şerê navxweyî çêbe. Bo vê du şer li pêş HTŞ'ê ye. Şerek li gel Kurda û şerek jî li gel Îraq û Îranê. Bo vê ewana bi temamî wê nîzamekî şerîetê îslamê li gor xwe ava bikin û wê li sînorê Dîmeşqê derkevin yan ber bi Rojava biçin yan ber bi Îraq û Sûriye. Ewa beşekî wê, ewa yek. Du, ew hêzên ku ciyê Rûsya Îranê girtin. Rûsya Îranê zanbû ku Sûriyeyê birûxe û Sûriyeyê de şer nake. Ew şikestên ku Îranê di Lubnanê de, di Gazayê de xwar, quwetê xwe nê şerekî din bike nebû. Rûsya jî du sê sal e li Ukrayna şer dike yek û quwetê Wagner mîlîşya hel kiribû ji ber ku Prigojin serokê Wagner dixwest derbeyekî eskerî bike. Bo wî Îran li ber şerê Lubnan Gaza, Rûsya jî li ber şerê Ukrayna quwetekî mezin nebû şer bike û artêşa Sûriyeyê jî bi xwe şer nedikir. Bo wê li hemberî planê Amerîka, Îsraîl, Brîtanya derneket. Tirkiya şêweyekî şûlî bû. Mesela berî ku rejîmê Esed bikeve, Tirkiye dixwast li gel Esed hevdîtin bike. Tirkiye nedixwast rejîmê Esed birûxe çimkî digot Kurdê bibine dewlet. Ku niha ku rejîm rûxa dema ewna ji Îdlîbê derketin dest Tirkiye bi wekû cambaz li ser du kindira yarî dikir. Ew cambaz hene jonglor li ser du kindira yarî dike wekû cokêr digot heger HTŞ ser keft ew em li gel HTŞ ne. Heger ser nekeft rejîmê Esed xwe girt Ewe em gel ew ne. Yanî kartê xwin, wereqê xwin li du ciya danî. Ew yariyê pokêr he li ser her du yanî çi ew pêşbirkê hespa hene him li ser hespê sor him li ser hespê reş danî bû. Piştî ku ev cemaet li Dîmeşqê serkeft ku ewna ji ber ku pêştir li Îdlê bûbûn mîtê Tirk jî peywendiyekî baş hebû niha Tirkiye xwe dixe xwedan vê serkeftinê. Tabî valatiya aktorên sereke Rûsya, Îran. Neke Kek Remezan gotina xwe ji bîr neke. Belê. Niha di vê rewşê de derketiye holê ku welatên weke Îngîltere, Îsraîl ew welatên tesîra wan li ser Sûriyê heye, artêşa Sûriyê kirîne. Generalên generalên artêşa Sûriyê kirîne Bi tu awayî kesekî li ber xwe nedaye û çawa ku Heleb hate bidestxistin, paşê jî Hama, Humus heta Şamê jî çûn û heta HTŞ hîn ne xwe negihandibû Şamê, ew rêxistinekî din heye li başûrê li li dera bawer dikim li wê derê Swêdiye ji xwe Durzî hene ew jî ji wê derê de ketin nava hereketê hatin heta Şamê. Beriya her kesî ew tevgerê başûr hatin ketin Şamê. Yanê tu serkeftinekî tune ye. Tamamen di pişt perdê de li ser masê li hev kirine, plan proje ava kirine, belkî kesê ku haya wî jê tune biye Belkî kesê ku maxdûrê vê xiyanetê ye Esad bi xwe ye. Çunkî heta roja dawî jî ji Şamê derneketiye, feqîro nizanibiye çi tê serê wî jî. Artêşa wî ew firot. Ji xwe di daxuyaniya xwe de dawî de jî wisa dibêje, dibêje li min xiyanet hatiye kirin. Di vê derê de dewleta Tirkiyê xiyanet li Rûsya jî kiriye, li Îranê jî kiriye, ev hemî derketine golê. Niha lîstik gelekî mezin e. Lîstik ne tenê li ser Sûriyê ye, Rast. Li ser temamê Rojhilata Navîn lîstikekî pir cidî heye. Ca ew ê ez ê bême ser wê de. Min jî di axaftinê xwe de got Brîtanya Îsraîl di pişt de ne. Kerem ke fermo. Tamam. Tu axaftina xwe ji bîr neke. Nûçeyên deqa dawî heye. Ez vana ji hevala re pêşkêş bikim. Binêre çi heye. Paşê jî ez heqeten fikra te mereq dikim li ser ev şer ber bi ku derê ve diçe, kîjan welat di dorê de ne. Ev plan projeya ku welatên serdest amade kirine, yanî ew welatê ku Sûriye bi dest xistin, eleqa wî bi HTŞ'ê tune. HTŞ tenê aletekî ye, navgîn e, hatiye bikaranîn. Ama Rast. Ecayîb pîlanên enerjî hene li Rojhilata Navîn dixin ew ê. Ez ê wî jî behs bikim, rast. Şervanên Minbiçê hevanno. Êrişên li dijî Bendava Tişrînê têk birin, 37 çete hatin kuştin. Nûçeyekî li ser vê Eynen bi vî şeklê ye, ez ê hevokekê ye, Şervanê Meclisa Leşkerî ya Minbicê êrişên çeteyên dewleta Tirkiyê yên ji sê aliyan ve li dijî bendava Tişrînê ya başûrê Kobanê têk birin, di encamê de 37 çete hatin kuştin. Wekî din îstasyona weşanê ya Kobanê FM hate bombekirin. Ew dewleta Tirkiyê dixwaze tola xwe bigire. Qet nebe dibêje ez nikarim dagir bikim, ez ê binesaziya wan hilweşînim, ragihandina wan hilweşînim, êrişên bendavê jî dikin. Bi tevî çeteyên xwe artêşa Tirk bi guleyên obûsan gundekî rojavayê Til Temirê da ber topan, ew jî nûçeyekî ye. Wekî din balafirekî bêmirov ya dewleta Tirkiyê Girê Berkel ê li başûrê Kobanê stasyona weşanê ya Radyoya Kobanê FM bombebaran kir. Kek Remezan nûnerê Netewê Yekbî heye, ege bala te bikişîne çend hevok in ez ji te re bixwînim. Geir Pedersen çi dibêje? Em hêvî dikin ku pirsgirêka Kurdan û komên çekdar yên nêzîkê Tirkiyê bi awayekê siyasî werin çareserkirin. Geir Petersen diyar kir ku ew hêvî dikin ku pirsgirêka Kurdan şerê vê dawiyê yê di navbera Hêzên Sûriye Demokratîk QSD û komên çekdar yên nêzîkê Tirkiyê de bi awayekê siyasî werin çareserkirin. Li Şama paytexta Sûriyê konferansekê rojnamegeriyê li dar xistibû. Em di Sûriya nû de hêviyekî mezin dibînin. Sûriya nû ya ku destûreke nû qebûl bike, hilbijartinên azad, adîl di demekê guncaw de piştî qonaxa veguhertina siyasî wê pêk were. Li gorî Peterson yek ji pirsgirêkên sereke yên li pêşiya Sûriya ya nû, rewşa herêmên Kurdî yên li bakur rojhilatê welêt e, metirsiya şerekî mezin di navbera Qesedê û komên çekdar ên Tirkiyê de heye. Li ser agirbestê jî çi got? Peterson dibêje ez kêfxweş im ku agirbest hate nûkirin. Baş e. Hatiye nûkirin haye me jê tine. Tê hêvîkirin ku were bicîhanîn jî. Ama di vê rewşê de çeteyên dewleta Tirkiyê agirbestê pêk nayînin. Bila haye her kesî hebe. Em hêvîdar in çareseriyeke siyasî were dîtin. Ev daxuyaniya dawî ya Netewên Yekbûyî ye. Baş e way way dengê xwe hêdî hêdî derdixin. Rast e. Tu zanî rast e. Pirsa we yanî çi bû dîsa dubare kin? Pirsa min ev e. Niha em em her kes êdî pê dizanin ku mesele ne THTŞ ye, ne Colanî ye, mesele ne Sûriye tenê ye jî. Mesele pîlan û projeyekî mezin li ser Rojhilata Navîn hene. Çavkaniyên cidî yên gaz û petrolê hatine peydakirin. Hem di binê Derya Spî de ev petrol hatiye peydakirin û hem jî di binê axa Sûriye, Iraqê û herêmê de petrolekî pir cidî heye. Amerîka, İngiltere, İsrail ev yek keşif kirine. Li ser xeta Gaza çavkaniyeke cidî ya enerjî hatiye peydakirin li ser behrê. Kîjan dewlet van hereman bi dest bixe li wê derê serweriya xwe pêk bîne, sibê du sibe 10 salê din di demên pêş me yan 100 salên pêşiya me temamê dünyayê dikare bike bin bandora xwe. Ji ber vê yekê Heval Bedran rast. HTŞ biçe Şamê bigire hikûmetekî hemî fasafîs we hemî tiştê piçûk in. Di piş wî de çiyayekî pir mezin heye, projeyên pir mezin hene. Ji ber vê yekê em pêdivî heye tu analîz bikî em te godar bikin. Niha di dorê de kîjan dewlet heye ber bi ku derê ve diçe ev şerê li Sûriyê dest pê kiribû. Heval Bedran li kanalê kînên li kanalê Kurdsat min axivî ji we re ji bawerim şandibû. Min ser wî tiştî rawestiyam. Bi ez dixwazim tiştekî din jî ji bo gelê Kurd bêjim. Donê Apê İbrahim jî got, min hinekî firawantir heger Amerîka Kurda bi cî bêle wekû Trump du sê care li gel Erdogan diaxive divê merivekî zekî ye filan. Heger Amerîka ji Kurda bi cî bêle Îsraîl û Fransa bi hîç şêweyekî Kurda bi cî naylin û rê nadin Rojavayê Kurdistan têk biçe. Ewa yek. Heval Bedran piştî ku Başûr Beşar Esed rejîmê wî ket, Îsraîl hêzê xwe hanî kir nav xakê hanî kire nav xakê Sûriya. Min planekî veşartî yê dewletê Turk bêjim. Dewletê Turk xwe amade dike hêzê xwe bîne nava Sûriya. Bi rêya bêjeyî. Di wî hegerî de heger vî biryarê cîbicî bike şerê Îsraîl û Tirkiye çêdibe. Li pêş me hegera rûbirûbûnaweyê çekdarî navbênî Îsraîl û Tirkiyeyê de he. Ewe yek. Di du pêş ku şerê li Sûriya em bêjin Bahara Erebî pêş ku li Sûriya dest pê bibe pê re dibêjin kendavê Erebî Helîcê Farsî dibêjin. Çendîn dewlet li ser wî ne. Da navçeyekî deryayî ye wisa diçe dikeve nav xakê de çend welat li wê ne. Hewizekî hewizekî yanî gaz pir mezin heye. Du proje bûn, projeyekî Qatarî bû ya Îranê bû. Ew dema welatên Ewropa, Amerîka bi taybet bi rêya Tirkiyeyê ji Esed re gotin divê tu rê bidî bi rêya Sûriye boriyên gazê biçin. Heman demê jî Îran, Rûsya jî agahiyê wan li wê projeyê hebû ew pêşniyara bo Esed kir. Esed eway Amerîka red kir bi fişarê Rûsya Îranê ya Îranê qebûl kir. Bo vê ew dema Amerîka, Brîtanya ji sed welatên dinyayê bi piştgiriya Tirkiya ji sed welatên dinyayê însanên serserî, diz, radîkal hanîn û li hemberî Esed şer dest pê kir. Ew proje pê re dibêjin hêla guhastineweyê wiza bi soranî, heger bi zimanê kurmancî bi zaravayê kurmancî bêjin, zaravayê soranî dibêjin hêlê guhastineweyê wiza geşepêdana hewçerx. Heger em wergerîne ser zaravayê kurmancî yê zimanê kurdî, em dikarin bêjin rêya pêşveçûna, pêşketina yan derbaskirina enerjiyê ya gaz û petrolê. Tu zanî ewa ji kendavên erebî ya Besraya Iraqê dibêjin. Tê bo Kerkûkê, ji Kerkûkê tê bo Tilafer, Tilafer tê bo Şengal. Li Şengalê diçe bo Hesekê, ewa hez dikim dîsa baş godar bikin. Kendavê Erebî, Besra Iraqê tê bo Kerkûkê, li Kerkûka Tilaf tê bo Tilafer, Tilafer diçe bo Şengalê, Şengal diçe bo Hesekê, li Hesekê diçe bo Helebê, li Helebê diçe bo Deryaya Naverast. Em dikarin bêjin li wê hewizê Konî Kox he, Xirabcîr he, Omer he, ewana hemû ku berê Hîlalê Şiya hebû ku 79 Şoreşa Îslamî Îranê çêbû, hîlalek çêbû. Li wê dest pê kir 82 li Lubnanê hêzekî Hizbullah çêkir. 2003 dema Sadam rûxe hate Iraqê, dema Bahara Erebî dest pê bû şerê Sûriye hate Sûriyê. Îranê hîlalekî Şiya çêkiribû, Rûsya Sîn jî piştîwanî dikir. Çawa 11 Sentêbir guhartinek di dinyayê de çêkir, 7 Oktober jî guhartinek di rewşa dinyayê de çêkir. Serdemê Îranê li 2003 bi taybet ta 2024 bi dawî hat, niha korîdora Dawûd. Korîdora Dawûd pê re dibêjin ji Îsraîlê tê ew mintiqê Dêrezor û Kurdistan. Kurdistanê ve diçe Abû Kemal û ew korîdora derbas dibe. Ew korîdorê Dawûd ew pê re dibêjin hêlê guhastineweyê Wûzad li hemberî Hîlalê Şiya. Hîlalê Şiya ewey ku bi piştîwaniyê Rûsya Sîn hemû xirab kirin. Nasikî ji ji Ebû Kemal ji sînorê Ebû Kemal ê Rojavayê Kurdistanê heta İsraîlê diçe ne wisa? Belê belê belê. Belê. Yanî bi temamî ewa hinek planên veşartîne bi temamî hemû tişt eşkere nekirine lê heval Bedran tu dikarî temaşeyê nexşeya eskerî bikî ku hêzê eskerî İsraîl li ku bicî dibin bizane korîdor ji wê re ji derbas dibe. Ewa yek. Du, temaşe bike ewana derbe destpêkê li Hizbolayê Lubnan dan kesê yekem, duyem, sêyem 5000 peycêrê wan teqandin. Hizbolayê Lubnanê derbeyekî gewre lê xist. Ewa yek. Gaza, Hamas, kesê yekemê, duyem, sêyem heta nizam çendem derbeyekî mezin lê xistin. Berî wî Qasim Silêmanî kuştin. Ew peycêr, ew cihazên ku yê peywendiyan di destê serokkomarê di destê hîmaye yanî parêzvan mesela her serokkomarek du kes li gel in bo wî biparêzin di destê wan de hebû di wê helîkopterê eskerî de ku İbrahim Reîsî wezîrê karê derve tê de ew helîkopter hate xwarê de. Yanî li kuştinê serokkomarê Îranê, li kuştinê serokê Hizbolayê Lubnanê, serokê Hamasê, İsraîl û Amerîka Brîtanya, Hîlalê Şiya li Lubnan, li Filistîn û li Sûriyeyê rûxandin. Niha maye Iraq û Îran. Muhe Iraq û Îran. Hemla piştî vî wê bêne nava Iraqê. Destpêkê niha berpirsên Heşdê Şebî, berpirsên derece yek yan xwe veşartine yan çûne hinek welatên Ewropa. Niha Colanî behsek hece, we jî û do behs kir, min îro lêkolîn kir. Colanî navê bavî Huseyn bû. Ew wextê xwe li Iraqê dixwand, piştra hate Sûriyeyê, piştra derbazî Siûdî Erebîstan bû. Çend cara li dijî hikûmetê Esed bû. Li Îra Sûriyeyê jî girtin kirine zindanê, piştra li Iraqê girtin bi rêgey hêz bi rêgey partiyên Filistînî derbas bû çû Siûdî. Hinek kes dibêjin Farûq Şara cigirê Serokkomarê Sûriya ku li gel Esed cigirê serokkomar bû, divê pêwendiyekî wan ê xizmetî heye. Yek dibê Cûlanî terefekî xwe nê Kurd heye, yan bavî Kurd e yan dayika wî, yan jî bavê wî dayika wî Kurd in. Him bi ser çavê xwe him bi hereketê xwe bi hîç şêweyekî bi ereba naçe. Yê me dizanin gelek Kurd hene Gelek Kurd hene yanî asîmîle bûne bes erebî zanin, gelek Kurd hene bes Tirkî zanin. Em çawa Meral Akşener Tirk Kurd e. Çawa em bêjin Turgut Ozal Kurd bû, İsmet İnönü Kurd bû, Bülent Ecevit Meral Akşener Ermenî ye, Ermeniyê Diyarbekirê ye. Na, terefekî xwe Kurd jî he, terefekî xwe Kurd e. Çawa İsmet İnönü Kurd bû, Bülent Ecevit Kurd bû, terefê xwe Kurda çawa hene? Heman demê Cûlanî behsek li ewe he, dibêjin terefekî xwe Kurd he. Cûlanî Malbata Esad Malbatê Malbatê Esed Yarsan bûn, Yarsan jî wekû Kekeya, wekû Kurdê Êzdî Misilmanekî temam Misilman beşekî li Misilman in bes Sunna jî nînin, Şîa jî nînin. Birayê Esed Cemîl Esed him ji Mam Celal re gotibû Doktor Îzedîn Resûl Mistefa endamê parlamento bû, endamê Kongra Netewa Kurdistan bû. Ez bawerim te bi zindî jî çend cara Doktor Îzedîn Mistefa Resûl jî dîtiye. Doktor Îzedîn Mistefa Resûl ji min re ji got û kanalê ragiyandin re ji got. Bi hukmê ewe li Azerbaycan xwandiye, li Moskow me zimanê Rûsî zanbû. Çend cara me hevdîtin pê re çêkiriye got Cemîl Esed di hevdîtinekî gel min Mam Celal gotiye malbatê me Kurd in û got Kurdî jî zanbû. Her wiha Cemîl Asad bi birêz Serok Abdullah Ocalan re ji gotibû, Serok Mam Celal re ji gotibû, gotibû yê me bi eslê xwe Kurd in, ji bo vê him piştgiriya Partî Demokratê Kurdistan dikir, him piştgiriya Yekîtî Niştimanê Kurdistan dikir, him piştgiriya PKK dikir, Cûlanî jî dibê terefekî xwe nê Kurda he. Ewa tabî axaftin dikare rast kiriye kek Ramazan malbata Aliyev li Azerbaycanê ew jî Kurd in ne wisa ew venaşêrin. Heval Bedran Dere heger min bi xwe şahîd nebim ku malbatê Cûlanî yan Esed Kurd bin, bez malbatê Aliyev min şahîdekî zindû me. Ji ber ku malbatê me, mala min, bavê min bi xwe ke Aliyev Elewiye ne? Ez ê ez ê niha te re bêjim. Bavê min Kerîm li Azerbaycanê li Noreşînê ji dayik bûye. Malbatê me dema sirgûn bûn piştî şoreşê Şêx Seîd eşîretê me Birûka, Beşka. Dema em hatin em hatine Azerbaycanê. Malbatê me Azerbaycanê heta 61 ma. Heydar Aliyev, Haydar Aliyev, li gel birê pîrka min Mehso bi xwe bi kurmancî axiviye. Malbatê Aliyev seda milyon Kurd in li eşîretê Sîsiyan, Kurdên Sunna ne li Ermenistanê hatine. Dema birayê wî Celal yekem car akademîsyan war girt, rojnameyên fermî yên Sovyetê gotin Kurdek bû akademîk. Heydar Aliyev dema endamê îstîxbarata Dezgehê Ewlekariyê KCB bû, heft sala li Kurdistana Îranê, li Kurdistana Tirkiyeyê maye. Li wê çi wekû taksîcî, çi wekû kirêkar Aliyev li wê xebatê KCB dikir û di nava Kurdistanê dima û wê derê jî bi Kurdî, Kurmancî diaxivî, xwe li wir veşartibû wekû ew e xelqê Kurdistanê ye. Haydar Aliyev salê 85 ku salê 80 dema bû cigirê Serokwezîrê Sovyetê li salê 85 du kandîd hebin bibine serokê Sovyetê. Yek Haydar Aliyev, yek jî Gorbaçov. Haydar Aliyev nebû serokê Sovyetê ji ber ku Misilman bû yek. û Slavyan nebû. Di Sovyetê de piştî Stalîn ku Corcî bû, ew jî Krîstiyan bû, îdir ditirsiyan kesekî netewekî din bibe serokê Sovyetê yan Ukraynî dibûn yan Rûsî dibûn yan Belarûsî, xelkên Slav. Serokê Amerîka George Bush dema Haydar Aliyev bû serokê Azerbaycan serdanê Amerîka kir bi xwe hat ew dema serokê Amerîka nemabû lê berî wî serokê CIA bû got em gelekî ditirsiyan ku tu bibî serokê Sovyetê çimkî tu bibî serokê Sovyet Sovyet nediruxa. Tahîr Silêmanov berpirsê rojnamê Dîplomat he niha li Azerbaycanê ye bi xwe gelek cara li gel Haydar Aliyev axiviye. Haydar Aliyev dema xwest bibe serokê Azerbaycan Tirkiye rê nedida ew dema Kurda Sûrêt Huseynov, Rafşan Cavadov du Kurd bûn, însanê eskerî bûn, piştgiriya Haydar Aliyev kirin bibe serokkomar. Dema bû serokkomar, serokkomarê berê Elçîbey got Haydar Aliyev yek, Primakov du, Brûtên sê hersêka alîkar kirine ku Partî Karkerê Kurdistan ava be. Ya din eway axir, Haydar Aliyev li Bulgarîstan du cara Salê 85 87 li ger birêz Abdullah Ocalan hevdîtin kiriye û dema serdanê Sûriyeyê jî dikir ew birêz Abdullah Ocalan hevdû re diaxivîn û bi kurmancî jî. Haydar Aliyev 100% Kurd e û alîkariyekî mezin jî bo şoreşa Bakurê Kurdistan kiriye. Madem me behsa Kurdên asîmilebûyî kiriye, Benazîr Bhutto divê em wî jî em wê jî bi bîr bînin. Rast, Benazîr Bhutto Kurd bû û ew jî gelem heval. Yek ji kesayetên herî muhîm yê Pakistanê Kurd bû. Rast e. Dayika wê Patîmat xelkê Kêrmanşaxa Rojhilata Kurdistanê ye. Dema bavê wî Bhutto diçine dema ba na dema li wê derê teqînewe çêdibe şer mişkuleyek çêdibe dayika wê sêstra biye navê xwe Patîmat bawerim Patîmat biye yan bi şaş nebim dayikê wê sêstra biye tê li gel general Bhutto hevdû dinasin zewac dikin belê ewa jî terefekî xwe Kurd bû û peywendiyê xwe jî gel Serok Mam Celal gelekî baş bû. Heta Serok Mam Celal jî pê re gotiwe em ê hîmaya te re daynin bo ba tenduristiya te. Yani ew bi xwe xwe bi Kurd zanî. Ew Bênazîr bi xwe ta şêrejinek bû bi rastî. Ha bi xwe qebûl dikir Kurd e yani. Xwe qebûl dikir Kurd e û berî ku were kuştin da şehîd berî berî ku were yani eleqawî bi eleqawî bi miletekî din tune tîpayî Kurd e. Tam tam tîpek belê belê 100% tîpekî Kurd e û ew xwe hazir kiribû berî ku şehîd bikeve heger şehîd neketa Mam Celal ew fermî dawetî Bexdayê kiribû xwe hazir kiribû bê bo Bexda û bê bo Silêmanî jî. Em bêne ser rewşa Sûriyeyê. Wekî din me behsa herkes Kurd e. Ramazan Kerîm xwe Kurd e. Ramazan Kerîm Bedran Dere jî bi xwe Kurd in. Rast e ez ji diaspora Kurd rast e em em jî Kurd in û bi wî serbilind û serfiraz û serbilind in. Em Kurd in erê ji eşîretê Birûkan e, Beşkî ne, Çopoyî ne em ji Cizîra Botan derketin li ew ciyê keştiyê nû ciyê keştiyê nû he Cizîra Botan hişta hatin bi hemû beşên Kurdistan Bakur, Rojhilat çûne Qazaxistanê ja niha jî em hatine vê derê de. Divê dewletê Kurdî ava bikin. Kerem ke fermo. Niha te behs kir te got niha di dorê de dewleta Iraqê heye, welatê Iraqê heye, şer ber bi wê derê ve diçe. Hêzên çekdar ên navê wan dibe ku HTŞ nebe ama hêzên ku ji bikaranînê re musaîd in niha têne amadekirin ber bi Iraqê ve diçin, paşê Îran di hedefê de ye, dewleta Tirk jî dibe ku di hedefê de be. Niha em bi çend deqeyan basa Rojavayê Kurdistanê bikin û paşê jî ez hinek bi hevala re jî sohbet bikim. Hevalê me bila neçin. Niha Rojavayê Kurdistanê, qedera Rojavayê Kurdistanê, herêma xweser wê bibe çi? Gelo rêveberiya xweser wê karibe bi HTŞ'ê re li hev bike, hikûmetek hevbeş ava bikin, sîstemekê çawa ava bikin? Yani ev rêveberiya xweser wê hebûna xwe tim biparêze weke xweserî yan ew ê bibin yek wê çawa be? Heval Bedran te du pirsên tarîxî kir, pirsekî tarîxî kir. Zanî te pirsekî gelekî tarîxî kir mala te ava. Te pirsekî xwe pirsê te hemû tarîxî ne rast. Tu bi xwe jî însanekî dîrokî. Ez bersiva wî bidim. Zanî min berê ji gelek pêşniyar kiribû hêvîdarim ew pêşniyarê min bizanbin. Yanî biçe Qendîl da, biçe Belçîka, biçe Hewlêr û hemû ciyê navendê biryarê. Rastî qedera Rojavayê Kurdistan ber bi ku ve diçe. Heval Bedra min berî ku talîl bikim pêşniyarekî min bo birêz Cemîl Bayîk heval Cuma bo birêz Murad Qarayîlan heval Cemal heye û hevalên Dem Partî hevalên KNKê hemû gelê Kurd Heval Bedran bi fikra min bi fikra min heger min eva sêyem care dibêjim û zanim jî çi dibêjim. Min gelek talîl bi rêya kanalê we kiriye rast derketiye. Min dawa li serkirdayetiya şoreşa Kurdistan rizgarîxwaza Kurd bi taybet Bakurê Kurdistan dikim agirbestekî li hemberî dewletê Tirk ragînin û pêvajoya aştî ya Serok Abdullah Ocalan dest pê kiriye bêjin em qebûl dikin û zêdetir zimanê aştiyê li gel dewletê Tirk bikar bînin bo tanksiyonê dewletê Tirk ware xwarê de li hemberî Rojavayê Kurdistan zêdetir nekeve şer de. Heger em vî bi taktîkî jî bikar bînin, bibe stratejîk jî, em zimanê aştî dibêjin şer difiroşin, em aştî bifiroşine dewletê Tirk, zimanê aştî zêde bikar bînin, dewletê Tirk tirsekî xwe mezin heye. Dema Devlet Bahçelî pêvajoya aştî dest pê kir, Husnî Mihalî got bûyerên cidî wê rû bidin û îhtimalekî mezin heye li Sûriye. Dewletê Tirk hinek agahî girtibû li Sûriye ev pêvajo ev rewşa dest pê dibe. Dewletê Tirk tirsa xwe ew e ev proja Îsraîl Amerîka ya heye ku dewletekî Kurdî li Rojavayê Kurdistan çêbe, Tirkiye parçe bibe bo wê dewletê Tirk dikare bi xwekujî bi bê îzna Amerîka jî dikare êrîşê Rojavayê Kurdistan bike. Bo vê yê me dikarin ev taktîkana ev pêşveçûna bikar bînin bo dewletê Tirk ji wî fikrê şer dûr bixin yan jî herî kêm zerara dewletê Tirk kêm bikin. Eva yek. Ya dudiya ya dudiya ya ya herî esasî di hemû şoreşên ku li dinyayê çêbûne wextê xwe li Rûsya dema Bolşevîk hatin ser hukum. Dema Mustafa Kemal Atatürk hate ser hukum, İmparatoriyê Osmaniya, dema İmparatoriyê Rûsya têk çû hêzên navdewletî dihatin ew welatana dagir dikir. Niha hêzên Amerîka Îsraîl li nav xakê Sûriyeyê de ne, Îsraîl jî hat ketê û hêzê Îran û Rûsya jî di nava beregehên eskerî li Laskiye û Tartus. Hêzên Sûriye yê Beşar Esed hemû xwe hel nekirine, gelek hêzên Esed xwe veşartine mane di benda saeta sifir in. Tirkiye jî amadekarî dike hêzê xwe bike nava Sûriyeyê. HTŞ jî xwe hazir dike êrîşê Iraqê bikin. Amerîka, Îsraîl, Brîtanya amadesaziyekî dikin di nava şeş meha de êrîşekî mezin li hemberî Iraqê bikin, Heştê Şebî Şiya ji kar dûr bixin, malbatê Seddam kiçî wî rehat û hêzên Suna bên Kerbela, Necef û Bexdayê bi temamî bikine destê xwe de. Bi temamî bikine destê xwe de. Di vir de rêkeftinekî Kurda li gel Şiya di van 20 sala de hebû piştî hilweşandina rejîmê Saddam, Partî Demokratê Kurdistan Yekîtî Niştimanê Kurdistan Şiya rêkeftin kir bi piştîwanî Amerîka hêzekî Sunna Saddam rûxandin. Heman demê rêkeftinê hevalên PKK hevalên Rojava li gel hêzekî Şiya em bêjin Esed Elawî bû, li gel Îran jî peywendiyê xwe baş bû. Niha serdema rêkeftina Kurda û Suna dest pê dibe. Ew heger hêzên HTŞ. Amerîka, Îsraîl, Brîtanya fişar bikine ser wan de, hegerekî bihêz her rêkeftinekî Sunna û Kurd çêbe, hêzên Kurda û HTŞ. Heger pêvajoya aştî baş bi rê ve biçe, dewletê Tirk leystoka yarî neke, hevalên Qendîl û Îmralî jî rêkeftina Qendîl Îmralî çêbe, rêkeftinekî me Kurda çêdibe, bo wê rêkeftinekî Sunna û Kurda çêdibe û heger li Iraqê jî ev guhartina çêbe, hêzê Sunna bêne ser hukum da, ji ber ku dema rejîmê Saddam rûxa zortirî layengirên Saddam, eşîretên Sunna hatin beşekî wan li Hewlêrê bicî bûn. Bo vê careke din rêkeftinekî Sunna Kurd li Iraqê çêdibe, rêkeftinekî Sunna û Kurd li Sûriyeyê çêdibe, rêkeftinekî Sunna û Kurd li Tirkiyeyê çêdibe. Çimkî eger yê me bizanbin, niha di nava Ereba de, di nava Sunna de baweriya wan bi hîç şêweyekî li Îranê nemaye. Welatên Erebî hemû dibêjin, dibêjin Îran, Iraq, Sûriya, Lubnan, Yêmen, Filistîn pênc dewleta dike qurbaniyê Îranê. Îran şer biriye dervayî welatê xwe. Ji bo şer li xwe dûr bixe, li dûrî mala xwe şer dike. Ereba dike qurbanê Farsa. Bi Iraqê şer kir, bi Heşdê Şebî. Bi Sûriyeyê şer kir, bi Lubnan şer dike, bi Filistîn şer dike, bi Yêmen şer dike. Yanî niha welatên Ereba çi Sunna be çi yên Şiya ji hebin nav wan de dibêjin Farsekan, netewperestiya Fars. Farsekan xelqên Ereb dike qurbaniyê welatê xwe de wan bi kuş dide bo parastina Îranê. Bo vê di niha di nava Sunna de, di nava welatên Erebî de huşyariyek çêbiye, zanebûnek, ferqek çêbiye, nav xwe de koalîsyonekî çêdikin. Ew şera dixwazin ji welatê xwe dûr bixin, bibine nava Îranê de. Bo vê rêkeftinekî di şexsê Siûdî Erebistan, rêkeftina Avraham, ew Êmîrat û welatên em bêjin Siûdî wana ew rêkeftina Avraham eşkere he veşartî he. Ew rêkeftina Avraham di heman demê rêkeftinekî sedsalê ye di navbênê welatên Sunna Erebî li gel Îsraîl, Amerîka, Brîtanya li dijî Rûsya û Îran e. Ev rêkeftinê Avraham korîdorê Dawûd li hemberî Hîlalê Şiya, ewana dikaribûn ser şerê Gaza dirêj kişand, şerê Lubnan jî, belem şerê Sûriye bi 13 roja bû ku Dîmeşq kewt. Li Dîmeşq min xwe li birêgeyê kanalê we 100% di wê baweriyê de bûm Esedê bikeve. Lê rastî mişte venaşêrim, ne ku veşêrim. Min eşkere got, min wa zanbû Îranê şer bike. Çimkî tirba Seyda Zeynep kiçê Îmamê Huseyîn li wir e. Serê Îmamê Huseyîn ku kurê Îmamê Elî ye li Dîmeşq e. Goristana Ruqya, Seyda Ruqya li wê ye. Seyda Ruqya, Xanima Ruqya, Xanima Zeynep ewana dibine kiçên Îmamê Elî ya neweyên Hezretî Muhammed sallallahu ve selam. Goristana Hezretî Yahya li wê ye. Her wiha tirba Siladînê Eyûbî li wê derê ye. Mizgeftê Omawiya mezintirîn mizgeft e piştî ya Mek û Medînê û Omawiya. Di Încîl û Tewratê de ji nivîsîne ku Hezretî Îsa heger carê duyem zindû bibe wê bi rêya minara Omawiya bê. Dîmeşq heval Bedran. Li hemû kitêbên dînî de Dîmeşq di meselên teolojî, di meselê dînî de yanî qelayekî, sîtadelekî, qelayekî gelekî girîng û pîroz e. Dervayî xetên enerjiyê bo nift û gaz, dervayî ciyê stratejîk, li hemû welatên Rojhilatê Navîn Dîmeşq dil û ruh û mûjiyê Rojhilatê Navîn e. Di seferên Îskenderên Mekedonî de, di seferên. Moxolekan de, di seferên Osmaniyekan de çi împarator hatin Sûriya fetî kirin, duayî hemû rûxan Sûriya ma. Sûriya ruhê Rojhilatê Navîn e. Heval Bedran ketina Dîmeşq ketina Dîmeşq çawa 11 Sentebir 7 Oktober em bêjin çawa Sovyet rûxa ketina Dîmeşq merhaleyekî nû di jiyana mirovakê de ne tenê ya Rojhilatê Navîn de. Çima tu nabêjî Şam? Çima tu nabêjî Şam dibê Dîmeşq? Şam belê Şam yani çimkî ew Kurdê me Kurmanc û ew Şam yani ketina Şamê yani rast e ez îro pê hesiyam ku Şam Şam gotina Şam nayê maneya bajarê Şamê tê maneya şaristaniyekî rast e heremekî berfireh qismekî Iraqê qismekî Tirkiye digire nava xwe rast e rast e rast navê wê heremê komple Şam e. Şam e rast Damas Damaskus rast e cê tişta tu dibêjî ew paytexta rast rast e. Min jî heval Bedran temaşe bike min manayê wê dînê Şam Şam qebrên pîroz zanî Seydayê Zeynep xanima Zeynep zanî çi ye dema ku şerê Kerbelayê dibêjin dema Îmamê Hüseyn serî wî qut dikin tînin Şamê da Damaskus nîşan didin. Dema Umewiyekan nîşan didin xanima Zeynep li Damaskus kelebce destê wê dabiye yani axaftinek axaftinekî pir dîrokî dike. Axaftinekî pir dîrokî dike. Eway aşûra şîna Îmamê Hesen Îmamê Hüseyn ku li xwe didin ku li xwe didin ruhê û berxwedaniya wê ya xanima Zeynep e. Çawa li gel me Leyla Qasim, hevala Zîlan, heval Bêrîtan mesele di dîroka gelê Kurd da gelek qehremanên Kurda hene ruhê berxwedaniya şiya Seydaya Zeynep e, xanima Zeynep e. Damaskus Şam, Damaskus Şam ji bo Kristiyana, ji bo Katolîka, ji bo Misilmanan, ji bo Sunna, ji bo Şiya, ji bo Pravoslava li wê kinîsa Antîxot dibêjin Rûsekan çêkiriye ji bo wan jî. Yani Damaskus wekû qelayekî di çawa dînê Kristiyana da Protestant hene, Katolîk hene, Pravoslav hene. Çawa em bêjin di dînê Misilmana de em bêjin Elawî, Şiya, Sunna û gelek mezhebê din hene. Da mesela di Kurda da Êzdayetî, Kakayî hene. Bo vê ketina Damaskus yani guhartinekî mezinekî şoreşekî mezinî çi di asta dinyayê de çi di asta Rojhilatê Navîn de. Ewey ku rû dawe heval Bedran temaşevan tiştekî biçûk e pêş xûnekî mezin deryayekî xûnê û guhartinê mezin e. Çawa tu dergeyekî vedikî derge diçî nava qelayekî diçî nava bajarekî piştî wî bûyer dest pê dibin. Li Sûriya şer xilas nebiye teze dest pê dike. Ew biyarê ku çêbiye seda de 20 e ku seda 80 biyarê mezin maye. Ketina Şam seretayî ketina Bexdad e, seretayî ketina Tehran e, seretayî ketina Enqerê ye. Heval Bedran Komara İslamî İran digot pêwîst e şoreşa Kurd têk biçe li gel Saddam şay İranê rêkeftin zemanê Hesen Bekir 75 zextekî mezin kirin ji bo şoreşê Mele Mistefa Barzanî serokê şoreşê Kurd bû bo helkirin te bo xirabkirina hêzên eskerî na min meselê Kubanê te pirsa yekê kir ez dîsa dixwazim krokê wê meselê bêjim. Ew dema bi tema dibêjin niskoyê şoreş aj betal hêzê pêşmerge rast e 100,000 çek danîn lê beşek pêşmerge ma Cemaetê Kek Mehmedê Hecî Mahmûd wan dest pê kirin, Cemaetê Yekîtî Niştimanê Kurdistan, piştra Cemaetê Partî Demokratê Kurdistan û wê demê gelê Kurd ji şay Îranê re got got artêşa Îranê wê. têk biçe artêşa me bimîne. Şayê Îranê 79 artêşa Îranê resmî hel bû. Saddam berdewam fişar li Kurdistana Iraqê dikir digot pêwîst e hêzê pêşmerge hel bin. 2003 rûxa hêzê Iraqê hel bû, xirab bû. Sisê rejîmê Esed li 2011 berdewam digot pêwîst e HSD, YPG, YPJ hel bibe, bihele, birûxe. Yê me dît 2024 artêşa Esed rûxa. Binêre me şêweyekî panorama 79 Îran, 2003 Saddam, 2024. Niha dewletê Türk dibe pêwîst e HSD çekê xwe hel bike. Min li vê derê bi riya kanalê we dibêjim. Artêşên welatên dagirker xeterin li ser gelê Kurd dibe ewan hêzê xwe nê eskerî hel bikin yê me wekû Kurd. Turkaş diparêzin, Kurdaş diparêzin, Ereb û Farsa diparêzin. Çawa hêzê şay Îranê hel bû? 79 hêzên Esed 2000 hêzên Saddam 2003 hêzên Esed 2024 artêşa dewletê Türk wan du sê salê pêş me de wê hel bibe. Eway ku bimîne çawa hêzê Kurd man li Rojhilatê Kurdistan, hêzên Kurd man li Başûrê Kurdistan, hêzê Kurd man li Rojavayê Kurdistan, her wiha jî li Bakurê Kurdistan dimîne. Ew artêşên ku dawa li Kurd dikirin çek daynin, ewana dawiyê de bêçek. Ka artêşa Saddam nîne, ka artêşa Esed nîne, ka artêşa Şay Îranê neman. Eway ku man hêzê pêşmerge ne, şervanan in û gerîla ne. Yê ku çek daynin ewan in. Ewana hem xeter in bo hêzên navdewletî, hem xeter in bo gelê Kurd. Gelê Kurd netewekî bêdewlet e, pêwîst e dewletê xwe ava bike. Gelê Kurd rastî jenosayda tê bi hîç şêweyekî. Ne çek teslîmê Colanî dikin, ne teslîmê HTŞê dikin, ne teslîmê Dîmeş dikin. Bi hîç şêweyekî. Li Kubanê jî Kubanî bêçek nîne. Heval Mazlûm Abdî wekû Serok Mam Celal pir dîplomasî ye. Hem generalekî şer e, hem dîplomat e, hem siyasetmedar e. Di serokatiya Heval Mazlûm Abdî de çar taybetmendiyê seroka hene: şoreşgerî, siyasî, dîplomasî, civakî. Serokê Roj Sûriya niha ku li hêza hêla hemû dinyayê de tê qebûl kirin de Heval Mazlûm Abdî ye. Rast e Colanî li Damaskus daniştiye. Lê yê ku derecê yek hêzên navdewletî hemû welat zanin Heval Mazlûm Abdî ew pêşeroj û dahatiya Sûriya nû ye. Heval Mazlûm Abdî dema got Kobaniyekî bêçek, wata bawer bike herî Kobaniya bi çek e. Ew çekê ev du sê roja di nava Kobanê de ne, li tarîxê Kobanê de ewe nebiye. Hêzê Amerîka herî şerkar hatiye nava Kobanê de. Kobanê ew panorama min behsa Kobanê kir ku piştra jî te jî nexşeya Kobanê nîşan da. Dewletê Türk Bakur û Rojavayê Kurdistan ji hev qut kiriye. Çawa Serêkaniyê nivî Bakurê nivî Rojava, çawa Qamişlo Nusaybin nivî nîv. Ewa Kobanê ku me hemû tiştê Kobanê behs kir, tiştek me me behs nekiriye. Ewa jî ewa ye Kobanê Bakur û Rojava dike yek da. Kobanê Kurdistanê Rojava Bakur dike yek. Dewletê Türk dixwaze wî jî kotayî pê bîne. Li ber vî awayî Kobanê bajarekî navdewletî ye, Kobanê bajarekî Rojhilatê Navîn e, bajarekî Kurdistana mezin e. Ber vî awayî kerem ke. Mijarekî gelekî girîng ez jî dixwazim di gotinan bikim. Hinekî hêrsan girtiye bibore zanî. Te behsa aliyê aştîxwaz yê Kurdan kir. Eger bala te lê be di van 10-15 salên dawiyê de tevgerên Kurdan navê rêxistinên xwe yên çekdar hemî kirine hêzên parastinê. Tu kîjan hêzê çekdarî de bibînî tê de P heye. Yani parastin, hêzên YPJ, hêzên parastina gel, hêzên yeketiya parastina nizanim kuderê a civakê hemî parastine. Yani tişta ku tu dibêjî rast e. Mazlûm Abdî jî siyaseta wî ew e ama carinan hêzên dijber şaş fam dikin. Heta deqeya dawî em şer naxwazin, xwe ji şer dûr digirin. Em hewldanên dewletên serdest ên firotina şer red dikin. Em şer nakirin, nakirin, nakirin. Aştî, aştî, huzûr, aramî çi hebe ew em li bendê ne. Yanê rêya siyaseta xeta sêyemî jî ev e. Heta dawî. Rast. Yanê em Rast. ne ji wan miletan e ku em bibêjin Rast. em bi hêz in, em tên dagir dikin, em dikujin, em serdest in, em hukimdar in. Ê herî bi hêz em in, ne wisa ye. Em hêza xwe ji çekê nagirin. Em hêza xwe ji mafdariya xwe digirin. Em hêza xwe ji îrada xwe ji miletê xwe digirin. Ji ber vê yekê ev çend roj ez vê derê tim dibêjim. Bi çekdarî meriv nikare şansê xwe, pêşeroja xwe, qedera xwe bihêle ser çek û sîlah. Dibê tu weke milet, weke civak tu bi xwe qirara xwe bidî. Tu li cem şervanê xwe cî bigirî, dewleta Tirkiyê wextê ku êriş kir, tu bi milyonan rabî ser xwe, 100% bi ser dikevî. Yanî tu tu nahêlî ji şansê re. Bext bi ser bextê, tu nahêlî. 100% tu bi ser dikevî. Yanî dewleta Tirkiyê wê xwe vekişîne. Rast. Ama tu wextê nekevî nava hereketê wek wekê civak, tu bihêlî ser çek û sîlah, yew çek û sîlah xilas bû. Hêzên serdest û çek û silah nedan te. Aha gula te neteqiya. Wê çawa be? Ma em dikarin qedera xwe bihêlin ser wan cîhaza, wan silaha. Rast. Na. Hêza me mühîm. Ji ber vê yekê. Ama êx tişta ku li cem me heye, li cem xelkê tune ye. Mafdariya me mesela hêza me di mafdariya me de ye. Ew li cem dewleta Tirkiyê tune çunkî ne mafdar e. Îrada me, hêza me ya gel li cem me heye, li cem dewleta Tirkiyê tune çunkî miletê Tirk ne mimkün e rabe ser xwe bibêje hay yalla êrişê Kurdan bikin. Mantiq tê tune. Çima êriş bikî ser Kurdan? Ama Kurd dikare bibêje a rabin ser xwe em destûr nedin bila Tirk êrişê me bikin. Ev heye, mantiq tê. Ji ber vê yekê siyaseta Mazlûm Abdî heta deqa dawî tu şer red dikî. Ha hat sekinî, şer hat ber deriyê te, pir bi lehengî li ber xwe didî wê demê serkeftin. Rast. Em mamoste Bedran dawî bibêje em pir dirêj nekin ez jî divê derkevim derva. Ez giliyê dawî bêjim ji bo giliyê dawî bêjim Mesela herî girîng heval Bedran, ez dixwazim bi zimanekî şirîn, pir nerm, bi heyran, bi qurban behsa vê meselê bikim ji ber xatirê gelê Kurd. Ewa jî diyaloga Kurdî-Kurdî bi serokatiya Fransa, Amerîka û navbijewaniya pkk, Partî Demokrat û Yekîtiya Niştimanê Kurdistan. Heqîqet yê me zanin PNK, PKNK navê ez barim. Yani ew cemaetên xoseriya Rojavayê Kurdistan ji 25 ew encûmena wan ji 25 partiya pêk tê. Hevalên ENKS 16 partî ne û terefek jî wa bizanim civata Êzdî ye. Ewa kir 17 42 5 6 partî jî dervayê wan in 48 partiyê Kurda hene. Dabeş bûne li ser sê beş. Min li sibêda kînên Zom TV li heşt kanalê Kurda bangawazî kir niha jî heyrana çavê we me destê we maç dikim paç dikim. Hevalên ENKS, hevalên PKNK yanî Encûmena Xoserî. Min hêvîdar im yê we hev re hevdîtin bikin civînekî hevbeş çêkin, nexşe rêgeyek xerîte, nexşe nexşerêyekî hazir bikin bi yek deng, bi yek helwêst, yek gotar hêvîdar im hûn li gel Şamê, Dîmeşq bikevine nava guftûgû ji bo Rojavayê Kurdistan û hêvîdar im hevalên PKK, hevalên Partî Demokratê Kurdistan, hevalên Yekîtî piştgirî bikin. Heval Bedran bi destûra we min rexneyekî biçûk bikim. Nivîskarekî me yê Kurd he navî Arif Qurbanî ye. Niha li Ewropa bi xwe xelqê Kerkûk e. 43 kitêb nivîsiye pir aqil e. Carna digo hinek helwêstê Kurda hinek hêzên Kurda navê wan nabêjim. Digo ez carna dibêjim ecêba çekê wan ê atomî heye wa xelqê tedît dikin. Niha ez carna dibêjim belkî ez û tu hemû dinya em şaş ketine. Ez carna dibêjim belkî Abdulhekîm Başar, hevalên hinek hevalên ENKS'ê Şam ji destê Esed rizgar kirine. Belkî Cûlanî niye. Ya Bawer dik- hakikaten hakikaten min dipirsî ev helwesta hene ENKS'ê tu çawa dibînî? Ma Hele ez na ez niha pir de ser diaxivim bi komedî jî. Ez na bêle. Ev bêle ez axaftina xwe bikim. Yanî Cûlanî çû Şam rizgar kir, rejîm guhart, pir efendî diaxive zanî. Yanî heval Abdulhakîm Başar hinek hevalê din, tabî min rexne li heval Aldar Xalîl wan jî digirim, hinek hevalê ENKS hene wekû ewa ye 14 sal e şer dike, çûye rejîmê Sadam Esed rûxandiye, Esed haniye dar da kiriye û ew li Damaskusê daniştiye ji heval Mazlûm Abdî şervanan re divê ewa ha bikin, ewa ha bikin. Kuruxiranekî efendî be. Hinekî rêzê xwe bizanbin. Heval Aldar Xelîl wan jî yanî her du teref divê peywendiyê xwe ji PKK qut ke, divê ji peywendiyê xwe PKK qut ke. Ew jî ji te re divê tu jî peywendiyê xwe ji Partî Demokratê Kurdistan qut bike. Divê resmê Ocalan labin, ew ê ji te re bêje resmê Barzanî labin. Divê navê xwe bigorin. Erê qurban, navê te jî Encûmena Niştimaniyê Kurdê Sûriye. Wele navê Xoseriya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de navê Kurdistan nîne. Ê Encûmena Niştimaniya Kurdê Sûriye. Çima tu navê Kurdistan nakî heyran? Xura yanî divê însan xura efendî be. Xanekî rêzê xwe bizan be. Ewa yek. Du. Efrîn, hêzekî terorîstî wekû SOMO, Artêşa Niştimaniya Sûriyeyê. Ne ku xelq, ewa xelq teror dikirin. Tu zanî niha ji zindana Sednayê kure Esed rastî min niha baştir wî dinasim. Yek guhartinek nekir, efûyek dernexist. Esed ew aqlê xwe du tişta Esed têk da. Yek li gel Kurda rêkeftin nekir, didu yek guhartinek nekir. Yek haqas xelq xûn rijand, yanî wî efûyekî biçûk dernexist. Baş bû ji rejîmê rûxa. Niha Artêşa Niştimanî Sûriye li Efrînê heft bajarok, Efrîn 400 gund, yanî li Serêkaniyê wan ciya, yanî ewana jî li Esed texrîbin wekû Esed çiqas jin û kiçê me destdirêjî kirin, çiqas xelqê me kuştin, çiqas bêserûşûn. Dîsa rejîmê Esed heta rejîmê Sedam yanî belkî ewana jenosaydê keviraj dikin heval Bedran ew kevirên li Efrînê kevirên mezin ku 5000 sal berî wî 2000 sal berî wî ser wî tiştê tarîxî nivîsîne wan keviraj dibin difiroşin. Darê zeytûnê yanî heger aqlê însana hebe 3 milyon dar li wir hene yanî tu çima dirûxînî xwe re rûna zeytûnê bifiroşe. Yanî ew hêza dar û kevir û xelq jî jenosayd dike. Cemaetê ENKS endamê wê îtlafê ne. Baş e em bêjin tu bûyî endamê wê îtlafê ji bo ku li Sûriyeyê de guhartina bikî. Dema şerê Efrînê dest pê bû dibiya te xwe bikişand. Em bêjin te xwe nekişand. Dema Efrîn dagir kirin wana ev hemû kiryarên dervayî mirovatî kirin. ENKS gelek cara pêşniyar kir, şermezar kir, kesekî ew godar nekir. Mesela pêşmergê roj rê nedan biçin, çimkî pêşmergê roj biçin, zarokê Kurdan e, Kurd in, tabî pêşmergê roj biçin rê nadin ew çetana wî tiştî bikin. Wana çima rê neda pêşmergê roj biçe Efrînê, biçin li gunda bajara, çimkî wan zanbû pêşmergê roj Kurd in, pêşmerge ne, Kurdistanî ne, rê nadin van tişta bikin. Wana pêşmergê roj ENKS nêzîkê rêveberiya Efrînê ew ciyê din nekirin, ji bo vî kiryarê xwe dijî Kurda berdewam bikin. Ê baş e kekê Abdulhakîm Başar, tu dibêjî heta dibêjin divê Mazlûm Abdî navê xwe bigore, ê navê te Abdulhakîm Başar e, navê Başar Esed. Yani yani haqaskî bûne dîktator divê Mazlûm Abdî navê xwe bigore. Nizam na keke çi îşê te bi navê min he? Tê rêzê wan şehîda bigirî ku haqas şehîd Kurda de li wê derê. 14 sala şer dikin. Kuro heval Mazlûm Abdî pir bi efendî pir nerm diaxive. Seda 40 xak destê wan de. Haqas bajar destê wan de. Peywendiyê wan gel navdewletî he tu ne hêzê te eskerî wire, ne xak li destê te de. Û tu endamê îtlafekî muxterê gundekî Efrînê nadena destê wan. Tu çawa gel min wa diaxivî? Çawa gel min wa diaxivî? Divê em bi efendî gel hev biaxivin. Nabe hevalên PYD jî bi şêweyekî gurûr pozbilind gel wan biaxivin. Bêjin dema min li kanalên din jî gotin. Dema şoreş çêbû, raperîn, berey Kurdistanî ava bû, Serok Mam Celal, Serok Mesûd Berzanî, Kek Mehmed, Serok Mehmedê Hecî Mamû, Doktor Mahmûd Osman ew hemû seroka cepheyekî Kurdistanî ava kirin. Ew dema xalê xoşbûyî Serok Îdrîs Barzanî, Serok Mam Celal bereyê Kurdistanî ava kirin, piştre raperîn kirin. Bi hev re raperîn kirin. Bes li wê derê Pêşmergeyê Roj li gel QSD beşdar nebûne. Hêzekî li wê derê raperîn kir. Çî te li gel min heye tu çi ji min dixwazî? Te li gel min çi kiriye tu hatî behsê birabeşî dikî? Xwe însan divê hinekî ew ê xwe bizanbe, giraniya xwe bizanbe, rêzê xwe bizanbe. Na min mêvanê te me, kanalê te, min dikarim ji te re bêjim wa wa wa. Însan ê hinekî qedrê xwe bizanbe. Roja yek jî zimanê wan wek hev e. Renc Sengewî donê, Renc Sengewî, bernameyek he li gel Renc li Rûdaw ji hevalên ENKS li wir hazir bûn, got eynî hûn wekû Hakan Fîdan diaxivin. Yanî ziman yek ziman e ha. Eynî wekû Hakan Fîdan. Baş e em bêjin PKK rêxistinekî nizam çi û çi ye. PYD nizam rêxistinekî çi û çi ye. Ê baş e hûn Efrînê heval Bedran bay hewa hewa axir bêjim. Baş e Efrîn destê we de. Ê modelekî demokratîk nîşan de. Em bêjin PYD, QSD li Rojavayê Kurdistan dîktator in filan û fîsan. Baş. Ê hûn li Efrînê ne modelekî nîşan bidin. Hûn çima xelkê dikujin? Hûn çima dara qut dikin? Ê baş e hevalên QSD xoserî nayle pêşmergê roj biçin, nayle ENKS biçin. Her çendî min sedan car gotiye bira bibine yek artêş, bira ew hevalan ji niha jî dawa li heval Mazlûm Abdî dikim. Min li sibêda yekem roj got. Min xeber bo hemû layena şand. Niha jî dibêjim hevalên ENKS bira li hikûmet, li parlamento hilbijartin bibe, ba pêşmergê roj QSD bimne niha jî wî dawayî dikim. Ba bi hev re bi yek deng bibin. Keke Abdulhakîm Başar tu çûyî Efrînê çi îşê te li wir heye? Te çi li wê derê guhart? Eva çend roje çiye bûye siwalkar de li pêş dergehê HTŞ'ê Colanî, Colanî hevdîtin pê nake. Tu bi serê xwe tenê li wir çi dikî? Warên li vê derê hevdîtin bikin, bi hev re bi yek wext biçin. Wextê xwe çawa Serok Mam Celal, Serok Mesûd Berzanî hemû çûn. Axir tişt. Em bêjin hevalên xoserî rê nadin ENKS'ê biçin. Ê Efrîn çima rê nade? Ne hûn endamê wê îtlafê ne. Çima rê nadin hûn biçin Efrînê? Dewletê Tirk bo rê nade we. Bo hûn naçin. Zimanê Kurdî bo li li Efrînê qedexe. Wale zimanê Kurdî li Dêrezor û Reqa li hemû ciyekî zimanê Kurdî he. Li hemû mekteb û zanko li wê zimanê Kurdî he. Kuro hinekî însan dibê rêzê xwe bizanbe, hinekî giraniya xwe bizanbe, hinekî hurmetê xwe bizanbe. Biraz însan saygılı ol. Hinekî hinekî efendî be însan. Eva Colanî çiye? Bawer bike Colanî li wan efendîtir e. Heval Eldar Xelîl, hevalê din jî, hevalên hevalên din jî heqîqet ewana jî bi fikra min divê deriyê xwe vekin. Li wê hikûmet ava bibe hevalên ENKS'ê ji bên, pêşmergê roj hemû hêz artêşekî niştimanî ava bibe. Kur heger qeydî çi heger Abdulhakîm Başar, heval Îbrahîm Buro dixwazin bibine serokwezîr Kurdistanê Rojava bikine Swîd de ferm warê bibe serokwezîr. Dixwazî bibî serok warê bibe serok. Eway axir heval Bedran eway axir. Eway axir. Yani ENKS'ê dawetê ji bo pêşmergeyê roj biçe Efrînê yani xwestine Çi rê nedaye? 100% xwestin li Efrînê, 100% xwestin li wê derê, seda mîlyon xwestin ne îtlafek bû. Bes dewletê Tirk rê nade. Baş e em bêjin ewa xebereke me bîstiye rast nîne. Ê wana haqas name bo dewletê Tirk şand. Hevalên ENKS'ê bi rastî merî heqê wan nexwe. Li ser kuştar û kiryarên Efrînê hevalên ENKS'ê gelekî hewl dan bi raweste yek kes hesabê wan nekir. Yek kes hesabê wan nekir. Colanî pêşwaziya HTŞ'ê kir, cemaetê na pêşwaziya Somo kir artêşa niştimanî Sûriye yê li ser bi Tirkiye li wê pêşwaziyê wan kir gel wan hevdîtin kir gel hevalên ENKS'ê hevdîtin nake. Hevalên ENKS'ê Kurd in min wana li gel Somo nakim yek li qet ewana Kurd in Kurdistanî ne welatparêz in bez wana siyasetek kir li gel dewletê Tirk wana wa zanbû ewnay Dîmeşqê bikeve li wê bibine desthilat bes Dîmeşq HTŞ'ê ew kir. Bo vê ew siyasetê wan rast derneket. Yek jî vê dawiyê gelek kes bi 100% li wî têgihiştine meselê dewletê Tirk ne PKK, PYD, QSD ye. Yani ewana jî têgihiştine ku hedefa wan e yekem gelê Kurd e. Hedefa yekem gelê Kurd e. Bo vê axir tişt. Nabe heval heval Mazlûm Abdî bi rastî pir nerm e. Pir. Yanî divê warê em hev re rûnên, hûn hemû em hemû sahîbê xwedanê vê vir in. Hemû xwedanê Kurdistanê ne. Ba li ser nexşerêyekê rêkevin, biçin gel Dîmeşq hevdîtina bikin û Kurdistanê biparêzin. Ca min hêvîdar im hevalên ENKSê, ew 16 17 hizba, hevalên encûmenê xoser ew 25 hizba û pênc şeş hizbê din hemû alî bi hev re bibin yek wê Kurdistanê bi rê ve bibin hemû xwe xwedan mal bizanbin tê de birayê mezin birayê çûçik nebe hemû bi yeksan û Kurdistana Başûr jî pişta wan bigire hevalên PKK hevalên partî hevalên yekîtî lê bi zimanê ne efendî bêrêz Ne ew teref ne ew teref nabe li gel hev biaxivin. Rêzê min heye ezîz in. Mala te ava Wezîrê Dadê yê Tirkiyê di derheqê serdana Îmraliyê de daxuyanî daye. Belê. Dibêje Yilmaz Tunç li ser çûyîna Dem Partiyê ya greva Îmraliyê dibêje di demekî guncaw de yani demekî nêz de jî ew ê biryara xwe eşkere bikin. Dibêje min beriya niha jî xwe îfade kiriye min gotiye di demekî kin de em ê biryara xwe eşkere bikin em ê demekî maqûl diyar bikin dibe hinekî bi sebir bikin. Hevdîtinê 4 sal zêdetir e sebir sebir heval heval Bedran Dere belê heval Bedran Dere hevdîtin hevdîtin berdewam in Pêvajo berdewam e, hinek hevdîtinê veşartî çêdibin û hevalên dem Partî jî wê serdana Îmralî bikin. Hegerekî pir mezin heye heval Ahmet Turk, heval Leyla Zana û hinek hevalê din wê serdanê Îmralî bikin. Hegerekî bihêz heye yan pêş serê salê yan piştî serê salê serdanên Îmralî wê çêbin û hegerekî bihêz jî heye Birêz Demîrtaş jî azad bibe. Yanî hinek guhartin wê Tirkiyeyê çêbin. Bi taybet Amerîka Îsraîl xetek, hedek, hudûdek bo Tirkiye diyar kir ku Tirkiye nikare bi eskerî fetî bike. Îro Erdogan digot Tirkiye Tirkiyedan daha buyuktir. 782 bin kara kîlometrdan daha buyuktir. Yanî çi? Yanî Tirkiye ji Tirkiye mezintir e. Yanî ji sînorê xwe mezintir e. Erdogan bi resmî got em ê vî sînorê xwe mezin bikin. Hemberî mezinbûna Îsraîlê ewna ji projeyekî wan he. Bo vê muxtacî Kurdan e, li gel Kurda wê guftûgoyê cidî bikin. Hêvîdar im Kurd jî bi taktîksel, polîtîk, dîplomatîk nêzîk bin. Belkû qezencekî Kurda ji hebe. Gelek spas. Tirkiye ji aliyê coğrafîk ve mezin e ama mêjiyê dewleta Tirkiye bi qasî Gelekî biçûk e. jî tune. Rast, rast, Ew rast. qas tirsonekin, ew qas tirsonekin, ew qas însanên cem me li Bakurê Kurdistanê gotina adî heye ama li Başûr pir cuda tê bikaranîn. Adî yanê normal, ew jî dibe adî di mesela negatîf de, xirab yanî. İnsanên ne esilzade ne. Nizanin bi Kurdan re li hev bikin. Tirsonekin. Xwe tenê dibînin, xwe tenê dibînin. Xwe tenê nas dikin. Her kesî piçûk dibînin. Nijadperest in. Ji ber vê yekê mantiqê dewleta Tirkiyê mantiqekî pir şûnva ye. Newêrin bi Kurdan re li hev bikin. Çünkü eger sînorê nava xwe Kurdan rakin hêjmara Kurdan gelekî zêde dibe. Asteya siyasî ya Kurdan ewqas bilind e ku dikare temamê Tirkiyê bike bin bandora xwe. Asteya maqûliya Kurda, perwerdeya Kurda, zanîna Kurda bilind e li gorî civaka Tirkiyê. Tirkiye newêre bi Kurdan re bibe yek. Ez di wê qenatê de me. Remezan Kerîm mala te ava her hebî. Gelek spas. Yani heval Bedran heger bi 20 çirka projeyek pêşkêş kiriye dixwaze gavekî bavêje naveroka wê danagire û bi cilat jî tev nagere yani seranserê yo. Madem tu projeyek pêşkêş kiriye tu çawa diçî gel Kurda şer dikî. Madem tu naxwazî Kurd ger İsrail Kurd gel İsrail rêkeftin bikin tu çima diçî Kurda dikujî divê bi zimanekî şirîn. Yani Tirkiye bi xwe xwe bi xwe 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 dorpêç dike bi xwe xwe Kurda li xwe dûr dixe. Yani ewa kêmasiyê xwe nin cidî ne trajediya xwe ye. Ez gelek spas dikim heval Bedran bi hîwaya Kurdistanekî azad serbixwe avakirina dewletekî Kurdî gelek spas. Bimînin xêr û xweşiyê de heval Bedran dere. Serçavê min. Gelek spas. Hevalno me mamoste Kerîm Remezan şand. A niha ez ji we re nûçeyekî di derheqê Sûriyê de pêşkêş bikim. Niha artêşa Îsraîlê dikeve Sûriyê, ketiye Sûriyê jî. Ez hema qartê nîşanê we bidim li ser nexşê. Binêrin. Ez ser vê nexşê hema nîşanê we dim. Artêşa Îsraîlê ketiye Derayê. û qasî 9 kîlometre vir de hatiye. Ev pêşketineke nû ye artêşa Îsraîlê ber bi ku dirê ve diçe. Ev e. Yani ev tişta ku hûn dibînin vê dirê ve gelekî pêşketiye. A wisa tê. Ez bawer dikim heta Suweyda dixwaze were ji ber ku Suweyda Dirzûn e. Gelê Dirzû beriya niha bang li Îsraîlê kiribû ku werin hawara wan, werin parastina wan. Ew jî ditirsin ku li gundê wan, derdora wan komkujî çêbibe. Ez hinekî nexşê mezin bikim. Ev der heremeke dirzuyan e, bi qasî milyonekî dirzû lê dijîn weke li Lubnanê. Îjar ew ancax dikarin xwe bispêrin Îsraîlê, ev herem e. Ê hûn dibînin li Rojavayê Kurdistanê ev ciyê zer bombardûmanê dewleta Tirkiyê didomin. Ev ciyê şîn jî hûn dibînin. Ev jî balafirên koalîsyona hevpeymanî ye. Koalîsyona hevpeymanî, hêzên hevpeymanî yani hêzên koalîsyonê. Ew jî DAIŞ'ê bombe dikin. Ka rast e. Koalîsyona navnetewî li pey DAIŞ'ê ne, li pey ez bawer dikim çeteyên dewleta Tirkiyê jî dikarin bikin hedef eger wisa dewam bikin. Bi vî şiklî nûçeya binêrin. Tamam. Ez vê nûçeyê jî ji we re bixwînim. Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan ya Sûriyê SOR diyar kir ku artêşa Îsraîlê bi gurahiya 9 kîlometreyan derbasî xaka gundewarên bajarê Derayê a başûrê Sûriyê bûye. Artêşa Îsraîlê piştî şiyariya şiyarî da şêniya herêmê çekê xwe radest bikin, derbasî gundên Koya, Bendava El Wehdê ê nêzî sînorê Sûriyê-Urdunê bûye, li nuqteyên stratejîk xwe bi cîh dike. Bi cîh bûye jî. Yani ev pêşketinekî gelekî muhîm e. Ew cî ku min nîşanê we da li ser nexşê ew e. Yani li, li aliyê herî jêrê Sûriyê binêrin, tam di navbera Urdun û Sûriyê de ew korîdoreke heye. Aniha Suweyda Dêra çavê Îsraîlê li wê derê ye. Yani ji bo me Kurda pir ne xem e. Ew der heta dikeve destê çeteyan, hema wela bikeve destê Îsraîlê qet ne mesele ye. Bila bikeve destê hêzên koalîsyonê ne mesele ye. Ji bo me êdî ferq nake. Anha tişta ku ferq dike ji bo me statûya Kurdan e. Ez xatir ji we bixwazim hevalno ka ez li pêya me wê jî binêrim. A we 1777 peyam şandiye. Salih Filizcan, Murad Demir mala wê ava, Heyat Wezîr Coşkun, Hûn her hebin Îsmaîl Yengîn. Gelek peyam hene. Aynen wisa bidomînin ji kerema xwe re. Îro eleqeya we baş bû ji bo kanala me. Remezan Kerîm jî şîroveyên gelekî cuda kirin. Ji xwe tiştê ku ew dibêje tim balê dikişînin. Me xwest em lê guhdarî bikin. Pêşbîniyê wî rast derdikevin. Çunkî lêkolîner e. Ew ji Xwedê ve jê re agahî nayên tabî. Pir godar dike, li însana godar dike, dixwînê, lêkolîn dike, agahiyan dide ber hev û du, jê encamekî derdixe û tîne me re parve dike. Mala wî ava, her hebe. Îja em jî hevalên wisa eger derdora me hebin, di nava we de jî hebin, pir bi kêfxweşî em lê godar dikin. Erê. Ê baş e. Xatirê we dem baş tiştekî min ji bîr kiribe tune ye. Tamam. Tamam. Ez peyamê we dixwînim. Paşê ez ê dewam bikim. Baş e. Her hebin silav rêz êvar baş.